Her wisa di warê berhemênana karebê de ku ev e yekemîn car e du projeyên giring li devera Germiyan li jêr cêbecêkirinê ne. Ew jî yek ji wan 165 megawatt gel kompaniyeka Brîtanî Agrico kariyê tê de tête kirin û bi omêd in heyva çar heta heyva şeş heyva çar li qewle ku 100 megawattê dikare bê li vêrê ku ev e yekemîn car e Germiyan bîte xudan berhemênana karebê û ev proje jî ev e yekemîn car e ku li Herêma Kurdistanê û li Iraqê jî tête kirin. Ev e jî sotemeniya wê ew e, ew gaza berî niket hate sotin ji va bîrê gazê li catî bête sotin em dê bikar înin bo berhemênana karebê teklîfeyek li ser hikûmetê dê kêmtir bît li royê jîngeh ku dostê jîngeh heye şîna ev gaza te biçine û tesîratê sehî bikin ev e dê Harîkariyeka kertê tenduristî jî hête kirin. Her wisa projê dîtirê jî 50 megawattê dîtirê ye ku ji avê dîsa dê êne berhemênan. Bi encamdana ve her du proja Germiyan dê bîte xudana 215 megawattê karebê.